Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana di gelek vîdeoyê xwe de me behsa terawîha, me behsa ferzê rojiyê, me behsa adabê rojiyê kir. Di vê vîdeoya xwe de jî ez dixwazim behsa wa tiştê ku rojiyê xera dikin, ez behsa wa ji we re bikim. Ya pêşî ku rojiyê xera dike wextê tiştek herê hundirûyê însan. Çi serê însan bê çi nava însan bê. Mesela însan di pozê xwe de tiştekî bibê ser mêjiyê xwe. Veya mesela birîneke di serê wî de hebe, ew birîn vekirî bê, av tê de herê ser kîsikê mêjî, yanî ew tiştê ku herê nava serê însan, ew tişt rojiyê xera dikin. Ya jî tiştê ku herê nava însan, di quleke vekirî de, çi ji devêkî de, çi di pozêkî de, çi bê mane di ciyê destmêja însan de, wextê tiştek herê mîda însan, guwêna rojiya însan xera dibe. Ji xwe ferzê rojiyê çi bû? Yek jê niyet bû, ya di duwa gereke tu tiştkî nexwê, nevexwê. Wextê xwarinek di devê te de, di pozê te de, mese di guhê însan de weya mese di pêş û paşê însan de herê mîda însan, ew tişt rojiyê xera dikin. Gereke însan li vana dîqat bike. Heta wextê te destmêj bigirê mesela, ew ava devê te û pozê te zerer nake, feqet wextê ku mesela tu avê berdê qirka xwe û tu bê xixxix tu li xerxerê bikê veya tu bikişênê pozê xwe heta ku bigihê mêjî, ew av herê hindirûyê te rojî pê xera dibê. Ema normal tu avê dev û pozê xwe werdê, evêna rojiyê xera nake. Lê belê wextê tu lo xerxerê bikê, tu lo xirxirê bikê, mesela taze bikişêne jorê, heye rojiya te têkevê tehlîkê, gereke yek mubalaxa di avê de, di meha Remezanê de nekê. Ya di dua wextê di pêş û paşiya însan de tiştek herê nava însan ew jî rojiyê xera dikê. Mesela carna hinek nexweşî hene mesela paş ve îlacê dine însan ji bo wî mesela tehlîl û mehlîla wextê di pêşiya însan û paşiya însan de tiştek herê hindir û ew jî çi dikê rojiya yekî pê xera dibê. Ya sisiya wel qey'u emden Wextê însan ji qestîka xwe verîşênê, mesela tiliya xwe bixê qirka xwe de û bi xwe bilîzê, bi devê xwe bilîzê û mesela xwe verîşênê, wî çaxî ew verîşandin jî rojiya însan xera dikê. Gereke bi hemdê xwe bîlerek di xwe neverîşênê. Ema wextê bê hemdê xwe dilê te xeliya, tu verîşayî, ya tu nexweş bûyî tu verîşayî, ew verîşandin necis e. Tê çikê tê devê xwe şoyê, rojiya te jî xera nabe, zerer nagiyê. Lê wextê tu bi hereketa xwe xwe verîşênê, ew verîşandin rojiyê xera dikê. Ya wextê ku însan herê li ba pîreka xwe razê di meha Remezanê de yanî di wextê ku bi rojî neqebêna fecr û mexrebê de di wê arayê de wextê zilam herê ba pîreka xwe wî çaxî dîse çi dibê rojî xera dibê. Yanî bi cînsel îlîşkî rojî xera dibê heta di ceza de jî en cezayê mezin ev e wextê însan cînsel îlîşkê bikê gereke du meha li ser hevdî rojî bigirê û wê roja ku xera kiriye jî qeza bikê 61 rojî gereke rojî bigirê. Ewêna jî dibê sebebê xerakirina rojiyê. Ya dî wextê ku pîrek têkeve heyda. Bêlmêjiya meze pîrekê ku ciwan in yanî her meh şeş roja heft roja dikevine bêlmêjiya de. Wextê diyê li minyeta xwe rojî anî saet bû deh çi bû xwîna wê hat wî çaxê rojiya pîrekê bûêna xera dibê. Bi çi xera dibê? Bi heyza yanî bêlmêjiyê xera dibê. Ema wextê nexweşîke wê daîmî hebê mesela qanama wê hebê. Jê re tê gotin îstîhaze, wextê nexweşî bê, xwîna nexweşiyê bê rojî pê naşkê. Lê belê wextê ku xwîna bêlmêjiya bê, rojî pê dişkê, ew însan wê çikê, wê rojiya xwe xwê. Piştî Remezanê wextê ku paqij bû, diyelim heft ro rojî xwarina, wê heft ro rojiya xwe çikê, Wê qeza kê û kefaret jî nadê. Sadece heft rojê xwe di nava wê salê de gereke çi bikê, gereke qeza bikê. Ya dî wen nîfas û wextê pîrek mesela doxumê dikin ê 30 rojî xwîna wa tê. Ew pîrek jî wextê ku pîrekê doxum kir piştî doxumê eger qanamayê çê bibê Wî çaxî rojî nagirê heta ku ew qenemayê xilas bê, ku xilas bû, mesela piştî Remezanê çend ro xwaribin wê wa roja qeza kê. Ya dî wel cunûnû, mesela însanekî bi saliqlî ye, rojiya xwe girtiye, niyeta xwe aniye, lê belê cih de dîn bû mesela, aqlî wî serî wî çû, dîn bû, ew însan jî çi dibê rojiya wî xera dibê. Çunku ji ber rojiyê çi lazim bû, gereka misilman bana, gereka bi aqil bana û gereka balix bana. Quweta wî ji rojiyê re hebana. Wextê ku aqlê wî tune bê, rojî ji serê ne lazim e. Wextê însan dîn bibê, rojî ser dirabê. Rojiya wî xera dibê. Ya sonê wextê însanek ji dîn derê, ji dîn derê ew însan jî rojiya wî xera dibe. Mesela misilmana bi rojiya çi dike dibe ya ev çi misilmantî ye ez bawer nakim ku ev dîn dînekî heq e haşa wextê ku wilo got ew însan dibe murted rojiya wî jî xera dibe. Vana çi dikin vana rojiyê xera dikin. Yanî vê noqtê zanibin Rojiyê de ev qulê vekirî ku diçine ser mîdê, qulê di însan de bê çi qul hene, wextê di wir de tiştek herê nava te, herê seriyê te rojî pê xera dibe. Ji ber wilo mesela vêga derzî, wextê ku derzî ne ya quwetê bê, ne ya vîtamînê bê, ji ber ku laşê însan dikeve, mesela ne li qulê dikeve, Derzî mesela rojiyê naşkênê. Ema tu serûmê li xwe bixê ji ber ku serûm ava dikeve demarê te de mesela bi serûmê rojî dişkê. Ema bi derziyê rojî naşkê. Yanî gerek yek li vana dîqat bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.